Destûra Xwedê û Tawisî Melek çax û saxiya xwe baş be gelî guhdar û temaşevanên çarpel medyayên rêzdar. Hûn gelekî bi xêr û ser çavan re hatine bernama me. Keke Elî tu karî kerem ke. Belê keke Elî. Belê dengê erê. Gelî mîvanên hêja dubare careke din em bi hev re hûn ser sera ser çava hatine bi xêr hatine Çarpel Medya TV û ez hêvîdar im ez ji bona we tenduristiyeke baş û şeveke xweş bo we divêm û hêvîdar im ku hemû bernameyên me bi dilê we bin. Her wiha ez şeveke baş û tenduristiyeke qenc bo we divêm. Belê kekê miskîn tu jî xêrhatinekê û selavekê bide em ê dore derbasî axaftinê xwe bin. Êvara te bi xêr dayê Kemal û êvara te jî bi xêr bayê Elî û êvara temaşevanê û guhdarê me Çarpel Medya jî bi xêr û xêr be. Belê, saet xweş birê. Em ê niha dest bi ew ka ji xwe me gotiye yanî temaşevan û guhdarê me jî dizanin ku em danesîna malbateke malbata xebat û keda rahmetiyê feqîr feqîr piçî pîrê ormexanan e û di nav civaka me êzdiyên xaltaniyê de gelekî xizmet ji bo îtifaq, yekîtî, parastin û nasandina êzdiyatiyê kirine. Bi rastî nasandina vê malbatê û kesayetê vê malbatê wisa bi çend deqa û çend bername têra wan nakin. Em bejna ez bejna xwe li ber ked û emeka wan ditewînim û ez ê çûyê re rama ramê rama Xwedê dixwazim û ji ê mayê re jî serkeftinê dixwazim. Gelek gelek dilxweş im ku îro me şopînerekî Feqîr Elî lawê wî nakê yê mezin kekê miskîn bi dilxweşî dît ku di riya bavê xwe de ketiye pey şopa riya bavê xwe, riya malbatê serbilindiyeke ji bo me teva. Ez dibêjin siheta wî xweş. Em niha daxwaz dikin ku ji hevalê me yê re jî bila klîpa me yekê berdin ser dihayê malbatê û keda malbatê. Rêzdar Feqîr Kalo Heso tu bi xêr û ser çavan re hatî vê bernama nasandina kevneşopên êzdiyatiyê. Feqîr Kalo yê di nav me êzdiyên Xaltaniyê de herî emekdar hêvî ji te dikim tu ji kerema xwe pêşin dihayekê guhdar û temaşevanê çavper mentiyayê bikî. Kerem ke Feqîr. Belê birayê Kemal êvara te bi xêr be û ya gudarvanê me ku me gudar dikin êvara te va bi xêr be û ev bernama me jî bi xêr bigere înşela ser baweriya ezdatiyê rengekî paqij bide civaka me û neteva me ku em te pê serfiraz bibin. Ez ê bi dehakê dest pê bikim, ez dijim ser navê mala Feqîr Piçî, Feqîr Kalo, kurê Feqîr Heso. Ser navê malbatê em ê dehakê bikin. Em ê deha me bira ji miletê me û ji neteva me û ji baweriya me re be. Ya Xwedê, ya Xwedê tî mezinî, ya Xwedê her heyî, ya Xwedê serê serayî, ya Xwedê Tu miradkerî te ev dinya ji me re xweş çêkir û li ber me danî, tu xwe dayî. Ya Rebbil Alemîn te ez dayî, tu xaliqekî me yê medh û senayî, reş qendîlekî bê gunayî, rebekî şîrînî şerîfî bê şirîkî bê hevalî, te 1001 nav li xwe danayî navê ezîzî şîrîn her tu xwe dayî. Têyî xaliqê lel û narî birr û barî dayîm tî karî dayîm tî qedîmî tu qedîmî li erşê ezîmî tu qedîmî sehemî derda Çavkanîne cihê berda tê xudanê erdê xudanê ezman rama te heye ser 14 tebeqê erd û ezman vê ramê bi netev û civaka me û baweriya me re bike rama te wextê 14 tebeqê erd û ezman rama te cihê têra me teva heye em vê ramê ji te dixwazin û bernama te ser xêrê be. Heta û tev xêr hatin. Û Xwedê te xêrê bidî hatina. Not e bira. Hê no hê em hê notê de ne. Em hê notî de ne. Em îro mala Kemal misafirên tiştekî Kemal birê rehetû Xwedê rehetiyê bide hadira wî jî. Xwedê ji te razî be. Serê ma. Misafirê wî ne em li ba mala wî rûniştî ne. Xwedê Teala sehbetê bide Êzidê Şerqê Şamê hadira me jî. Amîn. Û Xwedê Teala bînê me re be. Û em îro li Elmanya ne, ev der denga te te Êzdî li xwe re lê civiya ne. Bi saya Xwedê û şîfa wî navê te. Amîn. Em ê vê de serbest in îro. Me bi xwe re li wiha rûneştine mijûl bûne, kêfa me tê bi hev. Xwedê kêf û şayî be hadira û dostê Êzdî û me jî. Amîn. Em ê bikin dihake ezdayiya. Got ya Rebî tu Xwedayî û ya Rebî tu Ezdayî û ya Rebî tu Şîrinî û ya Rebî tu Qetşayî. Ya Rebî tu Xaliqê me û midhê senayî. Tu meşqenderê bê gunayî û tu Rebekî Şîrinî û tî bê şirîkî û bê hevalî. 1001 nav te li xwe danayî, navê Ezîz te her xwe dayî. Û tu xaliqê leyl û narî û bir û barî û daîm tî karî û daîm tî qedîmî û tu xaliq li erşê ezîmî. Tu xaliqê li hemû derda û çavkanîne cih jê berda û tu yî xudanê erd û ezman û tu hekîmî li hemû derda û rama te heye li hemû erda. A. Weke ji berî ro ziriqî û melik emî li ber şifiqî nûre ji nûrê tifiqî. Ay Sibhano ji hukmê te xaliq î. Dibê tu bibidî xatirê wê di ra sipî ye û petşayê min î bêrî ye û nefesa Êzîdê ezdayî ye, ew el halê me û dîn û diyanetê me û mêrê Êzidî dipirsî ye. Û dibê tu me bidî xatirê dir û zer e û erd e, ezman e, ba ye, ax e, av e, agir e. Ya Rebbî tu di han û hawara me û Êzdî mîr û berê şivakê û çiqa mêrê Êzdî tu were. Dibê tu me bidî xatirê dira sor e. Kursiyek heye ji nazil ve bi mor e. Ew laliş e berê wê ji jor e. Ev cû meskenê Siltan Êzîdê min kaniya sipiye rast e qubil dor e. Ew e cû meskenê Siltan Êzîdê sor e. Dibê tu me bi xatirê wê dirêkî û wê kafêkî û wî extiyarê li binê wê behrêkî. Ya Rebî tu hêviya me û dînê me tev derba xwe çêkî. Qirarê xwe danê mixarê dêrşê geliyê lalşa nûranî 7000 siwarê mala aziya serekdar el kul û ewliya. Xêra te, diya te, bavê te ya hadira. Êzgiyê şerqê Şamê mala mîrê şêxa koçik û fiqra extiyarê dihar û batinê. Me û hadira tev qebûl bike vê êvarê te bisitirîne. Belê gelî mîvanên hêja mîvanê me ku nû hatine bernama me bernama bernama Çarpel Medyayê em dixwazin di pêşî de hezar rama Xwedê li Amê Feqîr Elî be û li miriyê we teva be yê ku çûyî cî bihişt be û bila bi dilovaniya Xwedê şa bibe û şad û bextewar bibe. Ciyê wî nûr e. Dubare em xêrhatina hemû mîvanên xwe yê Çarpe Medya TV dikin û hemû ser seraser çawa hatine. Hêvîdar im ku hûn jî bi coşekî xwe yî xweş, bi bi hestên xwe yî mirovayî, miletperwerî hûn jî tevlî bernama me bibin û wek gotî çend nêrînên xwe eger nêrînê we yî pozîtîv yên ji bona pêşveçûna civata me hebin hûn jî pêşkêş bikin da em jî karibin bi hev re sohbetekê bidomînin. Em li virê di vê bernameyê de wek gotî komentarê we dixwînin. Mamostê me yê hêja mamoste Kemal ji xwe amade ye wek gotî yê karibe bersîva wan pirsê we jî bide û em dikaribin demeke xweş bi hev re derbas bikin. Berî ku em xeberdana xwe bidomînin dubare hûn tev bi xêr hatin ser sera û ser java hatine mêvanê hêja. Em dixwazin wek gotî herkandina bernama xwe ji we re pêşkêş bikin îşev me çi amade kiriye. Her wiha em xêrhatina kekê Feqîr Biskîn Elî dikin ser sera serçava hatiye kurê Feqîr Elî û ku îşev got mêvanê me ev cihê kêfxweşî û dilşadiyê ye. Ser sera serçava hatî gelê Miskîn. Gelek spas Birayê Elî. Herkandina bernama me em ê niha hevpeyvîneke ku mamoste Kemal bi rahmetiyê Feqîr Elî Picî re çêkiriye ev di serî de yanî destpêka wê de çêkiriye û rahmetiyê rahmetî bi xwe tê de kesayeta ked û emeka xwe û ya rahmetiyê bavê xwe Feqîr Picî Wusif dide nasandin ji hêvîdar im hûn temaşe bikin bi me re û guhdarî bikin. Dû re Kekê Miskîn lawê rahmetiyê Feqîr Elî çend sebeqan wê ji qewlê Ormexala bi dengê xwe bibêje û ez jî tiştê para min bikeve ji ez karibim saz re ma alîkarî em bi hev re wek gotî wê wan wî qewlî bi hev re pêşkêş bikin. Di pey re jî wê Feqîr Miskîn Çatûk Çatûk kesayet û armancên xwe yê kesayetî bi temaşevanên hêja bide nasandin. Ez jî di dawî de strana Qadî Şero bi saz û deng ez ê ji we re pêşkêş bikim û em hêvîdar in dubare xêrhatina mêvanan dikin û hêviya min ji ji rejiyê heye ku ew klîpa hevpeyvûna mamoste Kemal bi rahmetiyê Feqîr Elî re kirî em me xistiye di beşa Em dikaribin beşa pêşî temaşe bikin bi hev re û hêvîdar im guhdarvanek ji bo guhdariyeke xweş. Wekî ku ez zanim ez ê çend peyva bibêjim dûr ez ê nefesê xwe zanim. Em zanin yanî Feqîr Elî rêzdarekî oldarê me yî oldarê dîndarê xalkê ye û wekî ku ez êzdiyatiyê fehm dikim ji xeynî hinek du navên me êzdiyan pê ve Êdî tu kes jî tune ku karibe bi rastî li ser kevnarî û kûriya zargotina me êzdiya bipeyive yanî biaxive. Ji xwe gava ku ez bala xwe didime nava zargotinên xwedî ocaxên di herêma Xalkiyan de, bi taybetî dibînim ku xizmeta binemala hinek pêşîmam û feqîrên dîndar û bi taybetî jî yê keda feqîrên di nav yên mîna we gelekî gelekî xwenê dike. Ez vê naxwazim zêde dirêj bikim lê em zanin van tişta êdî hatiye xuyakirin xebata we de û dehan cara ku we xizmet kiriye nava xelqê xwe de û wisa jî hûn hatine naskirin. Înca ez dixwazim ji rêza Feqî Elî bipirsim berî ku ez derbasî hinek pirsên li ser naveroka baweriya êzidiyatiyê bibim ez dixwazim ku hûn kurtasî hinekî basa kesayeta xwe bikin. Yanî hûn ji me re bibêjin ka Feqî Elî kengî ji dayika xwe re bûye. Û ka ew kengî çawa dest di xizmeta di nava civaka me de kiriye. Eger kerem kî karibî bêjî kengî hûn çêbûne û wextê hûn çêbûn rewşa mala we çawa bû, piştre gavê ku hûn bîr û bawerî bûn û çawa dest bi xizmetê kiriye. Em dê pirsê dijî ku wê ku. Min Hadi kale were em tiştekî ew kin ne qedîne. Tarîxê Atatürk di çenda de bû? 1923 de bû. Aha. Di weqatê Atatürk de di 1923 de ez zarok bûm ji bavê xwe re dewlete te û bavê min ji min re ilm gotiye heta vê gavê. Yanî rojebûna te çi sal e, salê te çi em dikarin çawa bibêjin? Di hingê de jî salê min jî lêxe heft, heşt. Vêga çend çend sal e? Ew xwe sal te de feqî? Na. Ji heşta di 23 ya jî ji heşta kuje dewga te te ma ma 15. Vêga emrê te çi qas e wisa pirsî? Ne vêga min çi gote te? Yanî vêga emrê te. Ji nav Atatürk ne 23 ya de bûye. Yê Atatürk heta nekî te. Heta nêşta ne 25 me heşt sala yî jê kujin, heşt salî bû hemî ez hebûme. Ava tu dibêjî wextê ku çûye ser Mirovatiya xwe ez hingî heşt salî hebûm. Ha wisa bêje. Di dewêxtê di sala 1938 de ye. Tu heşt salî bûyî, demekî di 1930 de çêbûyî. Tu vê de demekî bûyî 78 salî. Erê wisa ye heta heta. Em hatin em hatin sala Tê xuyakirin ku feqîr di sala 1938 di 1930 de çêbûye. Û di kîjan demsalê de bi havîn bû, payîz bû, zivistan bû? Zim dikin payîz bû. Di payîzê de bi ku tu çêbûyî. Wextê ku hûn çêbûn çend xwişk û birayê we hebûn we hebûn? Wextê ez çêbûm denga te te sê birê min hebûn û hew. Û rewşa Xakê min jî hebû ne ji bavê min bû ne jî ne ji diya min bû lê ji bavê min bû. Hûn dikarin navê rahmetiyê bavê xwe diya xwe ji me re? Bavê min kurê Feqîr Ûsif e, Feqîr Biçiyê kurê Feqîr Ûsif e. Navê diya me Xezal e. Û li ku derkê çêbû Feqîr? Em li Hemdûna çêbûne. Gundê Hemdûna yani. Belê. Gundê Hemdûna di herêma Qurtelan de ye? Di herêma Qurtelan de ye. Û yani ji wisa dibêjin nêzîkî yani di nava Xerza de ye. Dikeve alê denga te te berava Dûşayê û Bazîwanê wan nêzîkî wir e. Eva rojebûna we ûca wek me got wextê ku we dest xizmetê kir yanî xizmeta nava civakê nava êzdiya ku dest ku hûn xwe fêrî û êzdiyatiya qewl û ilm û duayê êzdiyatiyê bikin hûn çend salî bûn texmîna we bawerpara we çend sala dest pê kir? Wellahî ji daha ez deh salî bûm û min kiriye. We ji deh saliya xwe dest pê kiriye. Rêzdar Feqîr hûn dikarin navê çend seydayê xwe ji me re bibêjin, navê ustadê ku we di balê ev ilim girtiye û di wextê we de ilimdarê êzdiyê di wê Wextê me de jî ilimdar te nebû, ilimdar bavê me bû. Bavê te Feqîr? Feqîr Biçî. Feqîr Biçî. Ew jî ilm ji Qewalkewê girt. Qewalkewê jî welatê me bû, welatê me. Welatê Mûsilê bû. Welatê Şengalê bû. Mûsilê bû. Feqîr Kewê. Qewalkewê. Qewalkewê wextê ji Şengalê dihate nava Êzidiyê. Ev hate nava Êzidiya bavê çeşman bera ma. Welatê te Cêlanî. Piştî ku em hilanî dema te te da bavê min bû seydayê bijin bin îmamê topraxê welatê Xalta. Di wextê Qewalkewê dihate welat yanî hingê gundê Êzdiya şên bûn. Zav bû. Texmîna di çend gundê Êzdiya hingê şên bûn dikarî mamosta çend navê kerê bû. Hingê ez dibêm dema te te nêzîka 50,000 mal Êzdî di welatê Serheda de hebû. Xalta de jî zêdeyî 100 gundî ye. 366 gundê Xalta. Erê. Hûn êzdiyatiya xwe ji bavê xwe girtiye ne ha? Belê min ji bavê xwe girtiye. Em pîrê Omer Xalan e. Omer Xalan yê Êzdîxanê ye. Dewla te te Ensanê pîrê Omer Xala be, dewlete te gerekî kulik û sûret be û emdar be, ew hingê meriye. Ê ku rûte be nemire dikeve ti tiştê jî. Em werin ser wê pirsê jî ka em pêşîn dengê wê birin hela bê çawa bikin dengê wê jê birin. Ahmet Can karê îcar bigerin jî. Karê dî nav malê jî yanî em dixwazin wisa tevî wisa ziwa de nekeve bila nav malê de jî derkeve. Karê serê wê tê binivîsînî. Belê. Denga te ev desteka pêşiya wî ye. Belê sax xoş. Em ê wê binivîsînin. Me digot em dizanin ku sedeqeyeke qewl de qewlê di axretê de jî dê bi tê gotin. Feqîra yekê çê kir, xwe ji xweşî û lewzeta dinê kir, li dinyayê ber bi axretê kir. Wextî ku wekî kere we kerem kirî mesela wextê ku feqîrekî libasê. Libasê nanî bû avalê axretê ne bû avalê dinyayê. Yanî mana libas em dibêjin xerqe ye tenê yanî wekî an gerek rû berde, sûret berde. Libas ez ê ji te re bêjim yek sûret e. û yek kulik e û yek xerqe ye û yek meftûl e û yek mihik e. Dengate te her 5 ferdê heqîqetê dengate te. Mihik hêsak. He? Mihik hêsak. Mihik. Mihik dengate te xwarimekê dikê û dide pişta xwe ser xerqe. Ew neke bila feqîrek wê xwe ji me re bibêje ji kerema xwe re. Belê. Kulik me dît wekî ku mesela niha. Te kulik dît piştî kulik dengate te xerqe ye. Kulik maye serê feqîr e tabii em bînin mesela kulik serê. Belê piştî kulik dengate te xerqe ye. Piştî xerqe dengate te Perî ewilî sûret û ew jiyane dengate te ew jî bê gotin. Xadim in yani. Piştî ku mehek mehek xadim in. A mehek xadim in. Ser xerqe mehek divê xadim li ser xerqe hebe. Belê. Piştî ser xerqe jî dengate te ku xadim e û kulik e û xerqe ye û sûret e û mehek e û ez ji te re bêjim heta wekasê gopalê kirê. Gopalê kirê. Dengate te. Kerem ke bêje. Dengate te. Ev iş dengate te gerek meriv tema. Hema gir jî tu çav da. Yanî em wisa wekî em ji we dixwazin bizanin wextê ku me got li yanî. Ser elîm jî nivîse lê birê ne dibê bi hefta kilîlek. Anî miftat. Belê heft kilî bi heft kilîte yanî. Bi heft kilîtê. Wextê ku em bêjin belê wexta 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 ku feqîrek libasekî li xwe dike we me ne ev ev gerek ev heft şertê pê bîne çi yanî wekî we kerem kir seheta xweş. Îca em dibêjin gelo pêşin de jî wekî me gotî ka wateya gotina feqîr çi ye yanî feqîr çawa girîngiya yanî mana wê çi ye feqîr? Feqîrê du nav hene û feqîrê yek nav hene. Heger kalbê wan ji me re şîrove bikî feqîrê yek nav kî ne? Feqîrê du nav dewleta em in. Feqîrê yek nav ev ê mirîd in. Di weqatekî de Îdrîsî Xeyas û Habîbî Necar û Dihayî Qebûl çûne bi rêyekê ve ji xwe re misafiriyekê. Rabûne li şikeftekê bûne mîvan. Ku li şikeftê bûne mîvan ewan gotiye Îdrîsî Xeyas gotine gotine Îdrîsî Xeyas yek ji me yê rabe nobê bigire. Gotiye yê nobê bigire Hebîbî Necar rabe nobeta wî bûye. Ku nobeta wî bûye heta nobeta xwe çêkiriye darek aniye. Dewleta te edilan cenib çêkirine, dest çêkirine, serî çêkiriye, her ku eşya çêkiriye û daniye wir. Piştî nobeta wî xilas bû, dewleta te ji wê derê gotiye Îndrîsî Xeyas te rabe. Îndrîsî Xeyas cîne xwe daye darek li wir, merivek li wir e. Destê xwe dayiye we dar, wellehî gotiye Hebîbî Necar çêkiriye. Ewî vêca rabûye dewleta te li wê derê libas lê kiriye. Libas lê kiriye. Gotiye dihayê qebûl de tu rabe înca dewga te te nobeta te yê. Eva evin gotiye dewga te te heval ev dar şê kir û xerqe jî lê kir dika ez ê çap bikim înca. Rih zor e ji ba Xwedê tê. Dewga te te ber bi Xwedê çûye diha kiriye. Diha kiriye ku diha kiriye Rebbil Alemîn diha wî qebûl kiriye rih berdayî. Ew feqîrê yek nabin. Ê mirîdê. Ew ê ku li Basrê kirine û. Ev ji wî darî çêbûye û wisa çêbûye. Û feqîrê me dewleta te yê me ji kokê çêbûye, ji kokê sirra pîrantiyê ye. Sirra pîrantiyê li ser feqîrtiyê heye. Dewleta te piştî ku Xwedê Teala pîrantî daniye, haveynê pîrantiyê çi ye? Haveynê pîrantiyê kilîma Xwedê ye. Dewleta te. Tu çiqas ji yekîya ku vî tê bê ka pîrê te. Ev tiştî bi pîr bû, î bi îman bû, î bi axiret bû. Pîrantî, îman, axiret, ol, aqûbet jê çêdibe. Maniya pîrantiyê ev e. Ew vê cehingî dibe pîrê Omerxana î bi xerqe. Piştî ku dibe pîrê Omerxana î bi xerqe dibe merebiyê dinyayê tev. Ew pîrê bi xerqe hingî here devê derê kî şêx be, pîr be, mirîd be, çi be gerek xwe ji wê rebtewîne jê a qasî jî bidê ew anî bidê ew. Belê. Feqîr tenê feqîrê di nav tenê ji pîrê Ormexale dertên an ji wekî din di navê din jî dertên yanî wekî. Di pey re di weqatê Şîxadî de ev pîrantî kevn e. Belê. Di weqatê Şîxadî de Şêxantiyê jî xwe daye pêş. Şîxadî re got vêca li wê derê ji Şêxê Şêx Ûbekir ew Şêxê Şêx Sinan. Yek ji wî babî yek ji wî babî dem hate te ew jî kirine feqîr. Ew jî li bas li wan kirine dem hate te. Kereke bi Bûne feqîr. Piştî ku bûne feqîr sicûde girtine dem hate te. Şemsaniyê jî gotê ku gerek tu bidî min jî. Şêxê Şêx Bekta girtin û Şêxê Şêx Sinan girtin. Şemsaniyê jî got gerek tu bidî min. Şêxê Şêx Sinan. Erê. Şîxadî got nabe. Got divê tu bidî min got nabe. Got çima ez jî weke wan. Ege got kevir bibe penîr Şêxê Şemsa nabe feqîr. Rast. Yanî bara wan nakeve. Got Şems nûr e. Got Şems nûr e. Li dûa jî heye ez ê mirîdê xwe re xeberekê bêjim. Sê tişt li dinyayê hene. Em bîga her sê tiştê bîga bi gote Tirk û Şems û Tawusî Melek û ew. Hingî di wî tarîxî de ê qudret her sê ne. Dewleta te ê nûr. Ev ê dî Tirkiyê dewleta te milyaket in. Milyaket jî dîn in. Rihaniyê me yê ser rûyê dinyayê şêx û pîr û merebî yanî wisa dibêjim. Ca wextê ku mesela me li ser feqîra mesela feqîrê mîna we rêzdar em dibînin ew xerqê libasê şîxadî li xwe dikin. Yanî xerqe wekî libasekî şîxadî ye anî xerqe beriya şîxadî jî heye. Xerqe 9000 sal beriya şîxadî heye. Dikarî ke di sebeqeyekî de, di xewlekî de, di ew têde xêra xwe basa wê bike. Kerem ke ma wê ev ev mesela xwe me got yanî belkî gelek kes dibêjin xelqe ji Şîxadî vir de peyda bûye. Kerem ke. Oro te çavî spî ye. Bangya xelkê Şîxadî çi ye? Ev dev zengîn de û lepe kirî ye, ema îş sira melkê bêrî ye. Oro te çavî kor e. Maniya xelkê Şîxadî çi ye? Lepe kiriye û zergûz mor e, derinca xelkê Şîxadî ye li jor e, ewe ji te ra patşahê jor e. Bi kilîmê girîvan xerqe libasê patşahekî giran e, ew xerqe qudreta çiqa xasan e. Tac dêje xerqe ye, ser evde gunekarê qeske ber damana te ye, bi heqiya Xwedê destekî wî ser te ye. Xerqe xelatê mêrê axa. Hincî di bin kerê xelqê şîxatî de neke kul û emelê saxa roja pantê ji rûtî şîplax e. Xerqe dir e, rastî sir e, xerqe xelata mêrê her e. Xerqe xelata Xwedê bi xwe ye. Êwiriyê li ser qalibekî me yî bêterşe ye, me xêr nekir me guneh xwe dikir feyde ye. Xerqe dibê lî wê me, bê bavî bê dê me, e li ber kerema Mewlê me. E li ber kerema vî Mewlayî, e da me destê vî hostayî, sem çêkirin xoş û şayî. Xoş û şayiya bi dem e, berî Îsa berî Meyrem e, berî Hewa berî Adem e, 9000 sal ya Rebê me evîn bi dîwana te me. Berî dinya nebû, ew roj xerqe hebû, libsê Xwedê û Tawusî melek xwe bû. Berî dinya nebû nek sêwirat, mihebet ew bû mêra nek enkirat, ew roj patişayê xerqe diherand. Min got te te. Yanî sebeqên xerqe çi ye? Anî ev ev ji ser xerqe xeber e. Belê ev em karibin bêjin qewlê xerqe xerqe çi ye? Qewlê xerqe ye. Qewlê xerqe çi ye? Yanî ev ev qewlê te kerem kirî mesela niha ew got te ew ev qewlê xerqe çi ye? Ev qewlê xerqe ye. Qewlê xerqe û tarîxê xerqe ye. Belê sehet xweş. Erê yekî dibêjî tê dêjî dibê bê ez dibê xerqe tu. Ne yanî lema min jî bi bi muxate maneyê xwe pirs kir. Ji ber ku hinek kes dibêjin dibê xerqe ji dema şîxadî vir de peyda bûye an ji ser dema şîxadî peyda bûye. Me got belkî şaşîtiya me em hûn ez xwe em ji seydayê wekî we, mamosteyê wekî we, feqîrê wekî we em rica dikin ku rastiya singa we de hebe ew derkeve yanî. Wextê ku em wisa derbas dibin em li goriya ku ez dizanim xizmet, qedir û zanîna binemala we ya feqîrê weke feqîrê feqîr piçî rehma Xwedê lê be. Nava civaka me êzdiyên xal de gelekî mezin e. Xwedê wisa ji berê ve ye. Hûn bapîrên hûn dizanin di wextê wî dema ku mesela feqîr piçî rehma Xwedê lê be ku vê demê de Yên hevalbendê wî nake, yê ku bi qewl, bi ilm, bi ilimdarê êzdî ye wekî me pirs kirî ji xeynî wî nake, ji nava. Ji xeynî wî Nasir. Belê. Şêx Nasir ji Bilxetê ku ew ji Nêrivê bû. Belê. Ji xeynî wî li vî topraxê tu nebû. We gava nê got, we got çend keser xwe li ber xizmeta wî nake, li ber Feqîr destê wî tenê nake. bû, Belê. feqîr Hesî bû. Vanêka xwe li ber. Dengwa te te a li ber destî wî ew jo kem me em ji tê de bûn, ew jo kem me xwe xwe gotiye. Feqîr wextê ku li ber destê bavê xwe hîn dibûn yanî mekteba we çi bû yanî me wekî çawa ku ders dida we we çawa ev ilim girt yanî. Ê rojê du kelîm bidana me ê got ez gerek hûn vî kelîmî hînin. Heta me ew kelîm rast kir ê vêca roja di du kelîmî didana me. Ê roja di du kelîmî didana me vêca heta me hiltanî. Wextê ku derdikete nav malê Êzdiya û gundê Êzdiya digeriya hûn jî pê re digeriyan. Erê pê re digeriyam, ez pê re digeriyam. We guhê xwe di civatê de zêdetir dida ser wanêka ku ka çi civatê de dibêjin û ew yanî me armanca me dibistana we ew bû yanî ku we di wir de xwe fêr Belê wê derê dibê çûme dîwana îlahî. Min wê derî xoşî û şayî serê hemû tifaq û tevayî her tişt tifaqê çêdibe. Ca ji wê de ke em disa wekî me gotî em bêjin ku di wê demê de tê bîra we ku mesela an jî hûn dizanin wextê hîn di bapîrê me êzdiyê yên ku di dema beriya Şîxadî de an jî piştî dema Şîxadî de diçûne ber kîjan ziyaretê an jî parêzgehê Sereke ziyaret dibûn. Heca me êzdiya wê wextî berî Şîxalî li Kûrekê bû, piştî Şîxalî em bêjin cihê parêzgeh em nikarin bêjin hecî li gorî dîtina xwe heca me êzdiya nizanim çawa em tarîf bikin yanî me dixwest xêra xwe hûn karibin tiştekî ser vî babetî ji me re bêjin. Li vî tiştî de tarîx dêje dibê Rebbil Alemîn çar dir çêkir. Direk sor, direk spî, direk zer. Dewleta te direk kesk. Tarîx xwe mana wan ya ku ew goj mara bêj. Ev dir şebaqê gava roj davêje carna jê zer e ew ji kaniya zer dertê. Carna jê spî ye ew ji kaniya spî dertê. Carna jê kesk e ew ji kaniya kesk dertê. Carna sor e ji kaniya sor dertê. Ji vê derê Dibe ba û ax û av û agir. Ev her çarî jî dirin. Lewra keke. Dibê padişahî dil ji xwe çêkir, seyîr û seyran lê kir. Padişahî cebar e, dil qendîleke diyar e, ji bê derê derketin û çar e. Ê wekî ku em werin ser wê sebeqa qewlê afirandina kinya tê nasa. Afirandina kinya de te dibêje mileketan qalibe Adem pêxember ji çar qisim pêk hin cinî bûn yanî. Ew ji yek jê ax e, av e, bay e û agir e. Feqî dikarî xêra xwe yeko yeko mana van ji me re bêjî, mana axê çi ye? Mizîdê min ez dê kelîmekê ji te re bêjim. Rebbil Alemîn ba çêkê qelp û canê însan, qelpê însan pê bişuxule. Çiqa rehil ber heta bigihîje kevira, bigihîje dara, bigihîje ti tiştî. Ba dişuxulîne. Ax çêkê pê bidemire û pê bisitire. Gava îsax be pê bidemire, gava mir pê bisitire. Lewma jî dibêjin ji axê çêbû heta Wate te. Û av nûril heyat e. Av ku têkeve ser dinyayê dibe avayî. Heta av çênebe dinya ava nebûye. Agir çi ye? Agir keremeta dinyaya şîraniye çiqa dinyaya teama çiqa dinyaya ji agir e. Hege tu goşt nepijînî savarê çê nekî agir ser agir hege tu nan nebî tendûrê nexînî hege nekî di team nede sêvê dara sêvê dara sêvê tehm sar be. Çiqa team bidê tîrojeke teamê zêde bidê ew jî çêtir şîrîn dibe. Ev her çar in. Îcar dibêje wextê ku dîsa di vî qewlî de tevî em nikarin qewl tevî bibêjin belkî hûn çêtir dizanin lê ku wextê ku ev qewl ev ax, av, ba û agir anîn di wir de destpêkê xewê nakê di şembûyê de dibê dest pê kirine û bi înê esas temam kirine yanî tiştekî di qewl de jî sebeqe Dîdê min ez ê xeberekê ji te re bêjim. Roja şemiyê dest pê kirine. Min gote te roja ladê Min gote te kine betlane Roja duşemê horî çûne beravê Roja sêşemê û çarşemê û pêşemê rojî bûye Înê kirine îd û dinya ava bû çê bû. Yanî wekî ku di qewlê jî gotî wisa rast dibêjî dibe tu jî dibêjî di şemiyê de dest pê kirin. Ez şemiyê dest pê kirin, roja duşemê î roja ladê xilas kirin, roja duşemê horî çûne beravê, roja sêşemê û çarşemê û pênçşemê rojî ji Xwedê re girtin ku Xwedê ev dinya ava kiriye, roja înê kirine îd. Lewma jî. Eger tarîx demkî nebêjî demga te te. Ev tarîx tarîxê rojiya me yê êzî ye. Binê rojiya êzî de wate te heger nekeve tarîxê kanûn çê nabe çimkî dinya di kanûn de ava bûye. Ti ti pêxember û milyaket jî zû zû nizanin di çi rojê de dinya ava bûye. Zanin divê şemî ye lê nizanin ew şemî çile bû, havîn bû, payîz bû, bihar bû. Ev dibê ilm dibê, dibê ji qewlî fexrê zergûna, here bi herf here bi nasîna, binyata her dozdemeyê salê çêbûne ew roj kanûn e. Eger roja me êdî nekeve kanûn di dinyayê de nabe qanûnê avabûna dinyayê. Em li ser wê sebeqê berdewam bikin wextê ku em bêjin di kanûnê de rojî girtine milekete xas û xas û qelendera bi we rojî girtine û di roja înê de jî xistine cejn eyd. Bêca ba me wekî ku mesela cana em ji seydayê wekî we dibihîzin dibêjin îda wekî roja li cem êzidiya pîroz çarşem e yanî. Îca çima wê wextê me hingê çarşemê ji xwe re zebt kir yanî çimane çima ku wekî ku xebere ser çava ez gotina wextê ku di di înê de ku mesele milyakete kiriye cejn û îd çima îd û cejnê me di roja çarşemê de nabin û em di roja înê de dikin. Çarşemê rojeke meqbûl e tawzî melek hatiye erdê Min gote te gul û beyt û sosin û beybûn û mêrg û çîman tev li ber Tawusî Melek çêbûne. Tawusî Melek ev erd deyrandiye, ev erd sitrandiye. Piştî wisa bû erde rast bû. Min gote te çiya tê tune bû, bar tê tune bû, dinya tê tune bû. Piştî gava Tawusî Melek hate erdê, Tawusî Melek ku hevraz bû. Erd li pey çû. Û piştî erd li pey çû xêra dinyayê kete daxê çiyê. Kete çiyê xêr û qencî û xêr û her ku weşiya kete çiyê çiya bû her tişt. Çiyayê got ez çima her tişt im li wate te û ez sax im. Enek daxim anî ez xeber nadim. Ewî gotê got ya çiya? Got sêkin gote tîye tî mirî. Çiqa çiyayê dinyayê te ber xwe çê. Yani me dixwest me bêjin wekî wê wayî ciwan dikin mesela ku ez te fam dikim dibêjî roja çarşemê roja bûna Tawsî melek e. Û roja înê jî roja dinyayê avakirinê roja avakirinê an jî em bêjin esasê dinyayê xelas kiriye ku di wê rojê de min xaz û qelendera êdî rojî ji bo Binê ez ê ji te re bêjim. Dikine cejn. Ez ê ji te re xeberekî bêjim. Çarşem ê xêr be ê gune çar in. Ev ê dîtirkê jî weke rojan e bê gune. Çimkî Çarşem Çarşema Qedriyat e. Yek. Çarşema Dîpî Rîpaya didu. Çarşema Îda Êziyê sê û çarşema Serê Nîsanê çar. Her çar e. Ev her çar ji bo çi çêbûn? Ji bo bav û ax û ax û agir. Ev yek. Min gote te ev her çar ji bo der çêbûn. Min negote te çar der in. Min negote te çar kar nîne. Ev her çar li her çare dirêne. Dinya li duwa dirêne. Dinya çi ye? Erd û ezman e, cenet û cehennem e. Min gote te qencî û xirabî ye. Çima piştî erd û ezman e? Şems û fexrê. Şems û fexrê çi ne? Yek roj e yek hîv e. Belê ew baweriya rojê. Dewleta te. Tarîx dibê çi ev şems û fexr mesela wan? Na me got em kerem ser çave sera yanî ki wextê me gotî em dixwazin wê cudetiyê wekî we kerem kir mesela mana çarşemê ji bo me çiqas girîng e Û mana roja înê ku em mesele dixine cejn yanî xuya kir wekî we kerem kir we got çar çarşemê me yê pîroz hene û her çar jî bi nav kirin. În dem gote te în li tarîxê dinyayê dirêne. Çarşem li tarîxê Tawsî Melek dirêne hatiye dinyayê dinya edilandiye gava çûye jorî erd fûriyayê Xêr ketiye çiyê? Ji xwe ew jî wed qewl hene me dixwest ku tu basa qewlê wan bikî. Xêr ketiye çiyê ne em ji xwe re li tarîxê wan û ciyê wan ger li qewlê ez bêjim ku me heta sibê jî bêjim gerek meriv tiştê tê de ferz tiştê ferz bêje. Yine wextê ku sebeqa de jî bê xuya kirin em dikarin wan sebeqa jî sibê bi xêra we em dikaribin binivîsîn cam devê de Bilê yanî ez dibêjim ez divê Aqûbokek reş û maniya nebe ser xwe amanet helalan heraman veşo. Dibê çimkî em xelender in ne manî û xeber in em ti car helala bi heraman nedirin. Li vê derê dêje dibê ê bi avê xeriqî kî ye, ê ji berî xuliqî kî ye, ê bi berî sitirî kî ye. Dibê ê bi avê xeriqî Fer'ûn e, ê ji berî xuliqî Şem'ûn e. Şem'ûn ji kevir çêdibe. Ê bi berî sitirî heft mêrê kafûr e. Îca wisa babet wekî we got dirêj e em dixwazin wisa hinekî bira qut bin em dixwazin. Ê ku tu da qewl ê dirêj bibe ku. Na me dixwast yanî her babetekî qewlekî wî heye her babetekî mesela wekî we gotî. Dibêje li vê de tarîx dibêje. Divê şêx tê vê xeberê xwe ji dibî sor û spî û reş dibî şeş û şeş û şeş dibî şeş ê serî de şeş ê dergê mî re şeş tane xelqê êfîzanê jî re. Tê şêx tê bi xebera dî dibê hind û hind û hind dibê. Hind wê li binê behrê diçewa. Hind wê li ser vê erda bi rewa û hind wê li ezmana li hewa dibê ev çi ye? Ew gote te dibê ê li binê behrê çi ye û ê li ser wê erdê çi ye û ê li ezmana çi ye? Em pirseke dinê dixwazê kerem ke me alê alekî ve dinê ve hem. Me got ji ber ku îro mesele wextê ku lana Xwedê li vê dayika me be ku îro pola ku mirî dimire mesele niha xizmeta ku hûn dikin îro wextê gava kesekî êzdî kiras diguhere yanî û hin bin erd dikin şûn de êdî gereke xwediyê mirî sê rojan berî ku roj bavêje her serê gorê. Got, Wata vê sê rojî xêra xwe hûn dikarin yanî bi xêra vê okê jî me re bibêjin yanî Êzidî ji ber çi sê roja piştî miriyê xwe bin erd dikin û pêş dikê diçin? Ez ê ji te re vê bêjim. Xêra xwe bi qewl be bi Bi qewl jî ez ê ji te re bêjim û ez ê bokê jî bêjim. Vêga min negote te sisê ne. Belê. Belê temaşevan û guhdarên hêja wekî hûn dibînin Rahmetî Feqîr Elî Bare, Elmêl Bare Bare û ji kewna dinyayê heta nekî jiyana wî heta nekî dibînî çiqas pirsgirêkê me û ewkê me hebin Ew tev di vir de têne goftogekirin ji me re zelal dike. Xwedê xêra wî û miriyê wî û Xwedê wan bi rama xwe şad bike. Vîdeo hîna dirêj e. Em di vê navê re dixwazin bibêjin kesê ku nû hatine mêvanê me ser sera û ser çava re hatine. Beşa vîdeo em ê hîn berdewam bikin. Em sebrekê ji wan re dixwazin ku bi Feqîr Elî re gudar bin û ji ilmê mînakê jî fêm bikin ku em dinya me çiqa kevn e û em çiqas kevnar in û hêja ye ku em jî li pey van şopa, pey van urf û edeta biçin. Ji bo mêvanê me yê ku peyam ji me re şandine gelekî spasiya wan dikin, bi xêrhatin kirine, mesajê xwe şandine. Bi rastî ez vêga li ba xwe li ba çeta xwe de nabînim rejiya me nizanim ez navê wan êka bibînim ewê ez karim selavekê jî bidim wan êka ser sera ser çava pirsê we hebin daxwazê we jî hebin em hêvî dikin wekî birê Elî jî gotî hûn nêrînê xwe me re parve bikin Hûn piştgiriyê bidine me, em van erf û edeta teva ew bikin. Birayê Husnî Onuk te baş dibêje saeta wî xweş, ser çavê min ser serê min. Kekê Sîrac dibê serkeftin ji we re ser sera ser çava. Sîpan Talan serkeftin spas ji bo te jî Sîpan. Û Memet Baykara serkeftin bi we serkeftin ji bo me teva saet xweş êvar baş. Selma Günel Akar êvar baş û serkeftin ji we re. Ji bo me teva sihet xweş. Bedran Acar serketin ji we re dixwazin spas keko. Mîrza Akar ser sera ser çawa qewet be ji we re û serketin be ji bo me teva. Şêmûs Unal serketin ji we re em jî spas dikin ji me teva re. Saeta we xweş bo peyamê we û silavê we. Em dilxweş in ku hûn me dişopînin û em bikaribin ji bo xizmeta we van sed û hedê xwe hîn berdewam bikin. Em niha dixwazin bi rastî weke me gotî hevpeyvîna bi rahmetiyê Feqîr Elî re hîn berdewam dike û dirêj e. Em ê bixwazin niha Birê Miskîn, Feqîr Miskîn Elî, wekî ji navê xwe jî diyar e, lawê Feqîr Elî ye û ez gelekî dilxweş im ku şopînerên pey Feqîr Elî jî hene, di malbatê de şikir gelek in, lê bi taybetî jî lawê wî nake Feqîr Miskîn daye pey şopa bavê xwe Ev ji min re cihê dilxweşî ye. Ez barim gelek însanê ku wî nû dibînin jî wê dilxweş bin ku camêrê li her lawê bavekî dixwaze pey şopa bavê xwe bikeve serbilindiyê ji bo hemî bava û em hêviya berdewamê dixwazin. Wekî me gotî feqîr miskîn cara yekemîn e me re ye û dertê bernamê em bi vê bi xêrhatinê bi rastî têra wî hêndik e. Serkeftinê jê re dixwazin û ev pêşketineke mezin e înşallah ji bo ciwanê me ku karibin ji mînakê ji ciwanê weke feqîr miskîn bigirin. ku dane pey şopa ol û erkanê xwe, dane pey şopa bav û kalê xwe, ew jî wê vê van erf û edeta biparêzin û mîna wînakê karibin bişopînin. Vêca berî ku em derbasî bêşa di dûa bin ya Feqîr Elî, ez niha hêvî dikim ku birêz Feqîr Miskîn amade be, ew jî qewlê xwedanê malbata xwe ku Orma Xala ye, ji bo me û temaşevanê gudarên Çapel Medyayê ji me re pêşkêş bike, çend sebeqa tevî birê Elî û tembûra wî nake, kerem kin bira. Saeta we xweş. Belê. Di serî de ez jî wek gotî xêratina hemû mêvanan dikim. Mêvanê ku nû hatine ser sera ser çava hatine û bi taybetî jî xêrhatina kekê mizgîn dikim. Û em bi dilxweşî îro ku tevlî bername me bûye em dilxweş û dilşad bûne. Dubare hezara me Xwedê Avên Feqîr Elî be bi ser ku bi zarokêtî jî em balê rûniştibûn mirovekî dilsoz, mirovekî dilnerm û weke gotî hesta mirovatî bi re pê re hebû, hezar rehma Xwedê lê be. Birayê miskîn ez ê dest pê bikim sazê. Em te dixwest axaftinekê bikî. Gelek spas ji te re birayê Elî, gelek spas ji te re jî birayê Kemal. Ez jî gelek kêfxweş bûm. Baş e birê, em ê dest pê bikin. Çendîl dinê me li ber ferwara Xwedê me Demedî Omer Xala Wesin Çinarî bi dêne Demedî Omer Xala Wesin Çinarî Ew in şemalê şevê tarî Hezra wan nûr dibarî Hesin Çinarî û Omer Xala Ew in mêrê Xudan Kemal e. Şîxa dî ji wan ava kiribû mezel û male. Ew in di mêrê Xudan çave, Şîxadî kirbûn silave. Şîxadî dibê xoş malê bavan e. Mala bava maleke bi dewlet e, jê diçin keramet e. Şîxadî Omer Xala kirbû mereviyê xelîfet e. Mala bava maleke bi nedîr e, lê deyê wirin coket û feqîr e. Avênî bê malê ji mala Melek Şerfedîn e. Ala bava maleke enzelî ye haveynê kanya spî ye ew hece û şiktênî ye aşiqekî çê me marîfet û rê me deme dîwan şêrê swara bidê me deme dîwan şêrê swara ew mêrê extiyar e Lalişê sekî gavek xwar e. Medet halê sinetê bo banga wê axretê. Rama Xwedê li tê bavê hazir bike re cû meskil bike di qezê şêxa dikin aleykum selam. Sedata xweş Kekê Mizgîn zor spas. Kekê Mizgîn cara pêşin e tevlî bernamê bûye. Weke gotî meriv bêje cana cehrî meriv kelecanî ez xwe jî wisa dibim yanî bi rastî jî ez xwe jî hê jî dibim meriv kelecanî dibe. Ev tiştekî taybet e normal e. Wek gotî mala te hezar carî ava zor spas kekê Mizgîn ji bo Heta te xweş birêm kekê Mizgîn feqîr saet xweş xizmet qebûl be birêm rama Xwedê li bavê te be teweya miriya be û gelek spas ji bo van ewkê te em ê bi vê bi vî qewlî ve girêdayî ciyê ku Ormexala û Hesin Çinarê ku lê jiyane ciyê ku sir û keremet gihîştine wanê ka ciyê ku 107ê xaltaniyê navenda xaltaniyê bû em ê niha şavalê xwe yê rejî lave dikin ku ew klîpa me sisiya berde ser ekranê û em bibînin ka ew cî kwê dere bila temaşevan û guhdarê me jî guhdar bikin û binerin. Ev gund yek ji wan navnîşanên tije êş e. Ev der gundê Zêwê ye. Gundê Zêwê gundekî bi ser qubîna Êlihê ye. Hin bermahiyên gundê Zêwê jî paşeroja gund eşkere dikin ji me re. Ji mîmariya ku dişibe dêrekê tê fêmkirin ku ev der îbadetxaneyek e. Berê perestgehekê Êzîdiyan bûye. Bîrdariya Şêxê Rojê ku ji bo Êzîdiyan xwedî wateyeke giring e, li gundê Zêwê ye. Bîrdariyên Şêxê Rojê Şêx Şems û Şêx Hesen gorên herî balkêş ên gundê Zêwê ne. Ji xwe yek ji taybetiya ku gundê Zêwê bi wate dike jî hebûna pêşengên Êzîdiyan e. Bîrdariyên wan îbadetgeha Laleşê tînin bîra mirov û berî Laleşê bi sedan salan hatiye çêkirin. Gundê Zêwê perestgeheke 3000 salî ya Êzîdiyan e. Di qewlê di qewlê Omer Xala de Omer Xala û Hesen Çilarî her du bira ne û her du ji bavê wan û diya wan yek e. Hesen Çilarî wisa sekinî Omer Xala weke tevêga basa Feqîr kir, Feqîr Elî û Elmeyî kir. Omer Xala kete riya olê û bi riya olê ve gelek kedeke mezin kir heta nekî weke tu bêjî di senteza xwe dîploma xwe ye ku bû feqîrtî feqîr stand. Gava ew stand dema ku ew stand dema Şîxadî tê Lalişê Şîxadî dişîne dûyî. Ew ew diçe ba Şîxadî Erê pîrên pîrên bibûre ji kurê diçe ba Şîxadî ji kurê ji kîjan herêmê? Ez dêjim koka koka wan ji welatê Xalta bû. Ew cihê wan cihê wan zêwa mîra de feqîrî zêwê de bûne zêwa mîra de bûne. Ha tu dibêjî tu dibêjî ji wirê yani ji zêwa mîra derketiye çûrê başî xadî. Ez wisa ez tedî ez wisa li gorî sebeqê ilm şirove dikim ez Padşahê min hukmê xwe bi rewayê li ba Ezîzê min bûye dihayê her êvarê îna şibêbek ava eynê beyza hinavte zêwa mîra bala bala xwe dayê anî kire çiyekî wisa ku bibe weke heca êzdiye û cihê merkeza êzdîtayiyê. Feqîrê bi xerqe anî pîrê Omer Xala û Hesin Çilarî di wê heremê de bû. Belê spas ji bo Feqîr Kalo jî ji bo van peyvînê me pê re çêkiribû gotinê wî nake û birê miskîn jî hebû dinê wekî rahmetî Feqîr Elî jî gotî ev jî kok dikin ku cihê xaltaniyê axa xaltaniyê maka Êzîxanê ye û cihekî pîroz e û di wê heremê de îro hîna li ser piya ye ji bo serbilindiyê ye ku em bi feqîrê xwe re, bi oldarê xwe re, bi ocaxzadê xwe re van tişta dîroka xwe ji wan nas dikin. Bice kekê Elî dixwest niha tê û kekê Miskîn kerem kin ka te dixwest kekê Miskîn bidî nasandin kerem ke birê Elî. Belê. Rastî em ji xwe wekî sohbeta axaftina te fêr nabin mamoste mala te hezar carî ava û ji bo keda te jî zor spas yanî ji bo keda te mamoste ev kedekî bêhempa ye yanî gerek meriv wê gotî wê xizmetê bi dilekî xweş pêşniyar bike û mala te hezar carî ava û Xwedê xizmeta te qebûl bike ji bo te ku îşev kekê miskîn hatiye bûye mêvanê me Ew jî bi xêra te kekê miskîn dikin ser çava ser sera hatiye. Xwe gotiye em tev wek malbatekê ne bi rastî em hev nas dikin yani bêjin em û mala feqîr em em gundê me nêzîkî hev bû em nêzîkî hev bûn çûn û hatina me ser hev bûn hem jî axiretiyê me ne yani mala feqîr. Lewra jî nasîna min û Feqîr Elî hê zarok gênc bûm jî wek gotî dihate ba me û diçû û çend care ji min ba hev rûniştine. Gelek jî bi axaftineke şîrîn û dilovan em axivîne. Bi rastî jî mirovekî gelek dilsoz û hezar ama Xwedê lê be bi xîret û bi îman bû. Cî bihişt be bila hezar ama Xwedê li hemû cangoriyê me, hemû xîretkêşên me, xîretkêşên civaka me, kesên hezkiriyên netew û ola xwe û axa xwe be. Şura kekê miskîn tu bi xêr hatî. Em gelek kêfxweş bûn û rêk birayê Kemal mamoste got ku te jî îro dixwestiye wê doza rahmetiyê feqîr şopandiye û tu dixwazî dikevî wê dozê. Xwestekên te, helwestên te di pêşerojên de, daxwazên te çi ne? Tu çi karî dixwazî di vê di vê di vê rêçê de bikî? Xwesteka te çi ye û te çi anî, çi te anî vê yekê ku te Wo ez dixwazim vê doza bavê xwe bajom. Ji bo çi? Çima? Erê Bayê Elî ez Feqîr Miskîn kurê Feqîr Elî kurê Feqîr Piçî sala 1973 de li Hemdûna çêbûme. Em ê dûre em çûne me mala xwe bire Qorixê. Sala 86 hatine Almanya em selê man. 97 de ez ji ba bavê xwe hatim hatime Wilhelmshaven mala xwe ji wir anîn. Di birê min jî li wê dekê li ba ba bavê min wê dekê li serê dimînin. Înca daxwaza min ew bû ku yek yek ji me zarê Feqîr Elî û qewl û diha û beytê li balê bigire. Înca min got anî min min ser xwe ev ew dît. Min got gere ez bigirim. Înca qeweta Xwedê bi tawsiyê melek wê rêya bav bavê me em ê wê rê wê wê şopê bigirin. Qeweta Xwedê tawsiyê melek. Kekê miskîn tu tu bi xwe jî bi temenê xwe ne tu ne tu ne kalî vê gata ên porên te sipez extiyar in. Tu hê ciwan î em bi dilxweşî em kêfxweş in yanî ku we gotî te ev doz ajotiye. Vêca we gotî xwesteka te ji bona ciwanan ji bona kesên ku hê nû gihîştî dixwazin. Ê ku em derveyê welat em mezin dibin û em ne nava warê xwe de ne nava welatê xwe de ne berê mesela bêjim gund teng bûn milet tev li hev civiya weke gotî ew ne bere xwe rabû. Îro bajarê mezin şehrê mezin in û yanî tu çi dixwazî bêjî ciwanê me? Ciwanê me divê çi bikin ji bona em vî zimanê xwe, van erf û edetê xwe, van vê ola xwe, vê rismê xwe em ji bîrî nekin. Divê çi bê kirin? Xwesteka te çi ye ji wan? Daxwaza min ew e ku êzdiyê me ku ser alê ol û erkanê ve hê kêmasî nava me de heqeten heye. Ji alê zarokê me ve medresê me tinin, zarokê me û ji alê ol û erkanê ve kêmasiyê wan hene çimkî naçine medresa û gel vî Ewropayê Almanî gere em zarokê xwe vê biçûkantî em şîne medresa ji alê ol û erkanê ve û dînê xwe ve em rê ramê wan din ez vê kêmasiyê dibînim nava me de vêga. Belê. Bi rastî jî ziman ziman wek gotî zimanê me zimanê zikmakî zimanê dayîk em dibêjin yanî ya herî girîng di nava ezdayetê de diyar dibe di nava qewl û beytên me de ev tişt tev bi zimanê kurdî hatiye gotin. Yanî hemû ev zimanê zikmakî hemû di nava qewl û beytên me de hatiye afirandin û rêzkirin û yanî ez karim bêjim ev qewl û beytên me jî bûne sebeba mayîna vî zimanê me heta roja îro. Yanî ev bûye rêyek jê ku ev ev ziman hatiye heta rojekê îro û ev zimanê me çiqas girîng e ji bona ola me yanî ji bona ku em karibin xwedî derketina li ola xwe xwedî derkevin û ji bona em karibin li zimanê xwe de xwedî derkevin çiqasî girîng e ew ziman. Girîngiya ziman ji me re çiqas heye. Û gelo divê rêxistin çawa tevgêr bibin di vî derbarê de kes malên êzdiya an jî ê ku mesela dibêjin vêke xwe berpirsiyar dibînin wê çawa gerek dest bavêjine vî tiştî. Ya di dû jî dixwazim bipirsim gelo ku ev dezgehên me yî ku niha amade hene yanî ciyekî amade bikin bibêjin gelo feqîr miskîn em dixwazin em dixwazin perwerda ola ezdayetî bikin gelo amadeyî ji bona wan tişta ku tarî ez bêjim bi xwe jî ji xwe beş tu li wirê bi cî bigirî û di nava wê ji bona fêrkirina dua û diroza û vê olê tu bi xwe jî amadeyî ku tu ciwanê me fêr bikî vî zimanî û van van duayên me. Baya Elî Almanya malê me Êzdiya hene û malê Êzdiya gere hefteyê carekê saetek be du saet be yekî oldar yekî ji ol û erkanê ziman zane fêm bike gere wan zaroka gere ji wan re bêje ê zarokê biçûçik bin ê keve serê wan û hingê serê wan de mîne alê ol û erkanê ve ê hingê zarokê me jê zanibin wê dekê çine mektebê alman wê dekê rêya ola wan rêya dînê wan û rêya wan dibînin ca ya ya xwe nizanin edî kêmasî di wê de heye. Belê mamoste. Saeta xweş spas kin kekê miskîn birê Elî saeta xweş bo van nêrîna bo van xemê civaka me û we dixwest birê Elî me dixwest tu jî ji alê xwe ve ka hunerekî perçek ji hunera xwe ji bo temaşevan û guhdarê me ya li vê qadî şû tu karbî ji kerema xwe tu jî wênakê bi hawekî ji me re lê tembûra xwe lêxîn. Mamosta ez weke Qadîşiro bêjim an ev dawî an vîdeo bi dawî kirine yanî em nizanim. Na na tu pêş em bêjin tu kerem ke niha te Qadîşiro lêxe bila piçekî guhastin jî çê bibe. Em dixwazin bi bernama xwe de bine xwanekirin bernama me ne tenê bi rengekî ye, ne bi şiklekî ye û ne bi wekî gotî mijarek tenê ye. Mijara me wekî çanda me û kultura me wekî birêz Miskîn jî gotî yanî erf û edetê me, sed û hedê me tev gereke di her hawayî de bêne gotin ji bo ku bikevine guhê temaşevana û guhdara û karibin van tişta bidine şopandin û û bidine xwedîkirin ji bo navê nakê. Di çanda me de di rê û rismê me de tembûr jî pîroz e. Em dixwazin tu kerem bikî bi tembûrekê jî ji me re pêşkêş bikî. Serçavê min, serçavê mamoste. Şêxadî sed xweziya min wî rehîm e û jê dibe razî û jê dibe razî. temşî xadî sed xwezya nebûyî rihî bê jê dibe radî jê dibe radî Şerfedîne û şerfedîne Şerfedîne û şerfedîne û şerfedîne ji dînê me ye Şerfedîne û şerfedîne û şerfedîne ji dînê me ye. Hikmet qebûl birêm, saet xweş, rama Xwedê li miliyê te be, ê guhdarê me û temaşevanê me be. Spas dikim ji bo van hesta, ji bo vê hunerê. Em niha ji hevalê rejî jî lave dikin eger peyam û silavê temaşevan û guhdarê me hatibin ji me re diyar bikin. Em bi xêrhatina mêvanê xwe dereng hatine ser çavan re dikin. Bi xêr hatine wekî hûn dibînin bername bi reng e û bi deng e û hêvî dikim dilê we be û hûn jî karibin rengekî bidine vê bernameyê van ewka em silavê xwe ji we re pêşkêş dikin birê Fahrî Kaya şev baş bernama we serketî be ser sera ser çawa Hecî Kardoxî Aşîtî Aştî weşana we xweş be êvar baş ser çavê mamosteyê min ser serê min ser sera em jî spas dikin Orhan Kaya serkeftin ji bo me teva saet xweş kekum Necatî Özkaya şeva we tevan xweş bet sohbeta we dewlemend û geş bet exlebê we roja çarmel çarpel medya bide televîzyon e biborin em piçekî lez dixwînin dibêjin bo ku Saet xweş birê Necatî Özkaya saeta we xweş keko Abdullah Polat êvar baş silav û rêz serkeftin çarpel medya her Ez bawer dikim mamoste mamoste Kemal Cemidî bawer dikim. Rast e? Mehmet Bîlen serkeftin ji we re dibêje ser sera ser çava ez karim bidomînim hetanekî mamoste Kemal dubare tevlî bernameyê bibe. Em dikarin bi straneke din ji we re bixwînin heta mamoste Kemal tevlî bernameyê bibe careke din. Baş e. Dubare mêvanê hatî ser sera ser çava hatine. Kekê miskîn haye carna jê ve gotî pane înternet e carna jê dicimide û em disekirin wek gotî divê em karibin wê navberê hinekî bi şêwekî dagirin. Belê. Dubare mîvanê hatî ser sera ser çava hatine hemû kesên bînerên Çarpel Medya TV ser sera û ser çavê me hatine. Ez ê dixwazim niha li vê navberê de straneke helbesta ya mamosta hat. Mamoste hatî. Kerem ke birêm bila biborin temaşevanê me û guhdarê me li me biborin wekî gotî mijara teknîkî em ne serketî ne lê dilê me serketiye bi temaşevan û guhdarê me re em hêvî dikin ew lêborînê me qebûl bikin û spasiya we dikim peyamê we û silav û rêzê we ser serê min ser çavê min hatine tevaya temaşevan û guhdara wisa kêfxweş dikin ku em karibin van bernama berdewam bikin. Em ê niha ji hevalê me re jî dîsa lave bikin bila heypevîna me ya bi rahmetiyê Feqîr Elî Piçî re beşa duduwa berde ser ekranê ji bo temaşevan û guhdarê me. Ê li ezmana kî ye û ê li erda kî ye û ê li binê behra kî ye. Ev jî tarîxekî her sê kayê. Ki ew ka wan anî vêca ev bi hezar cî tê gotin. Min negote ê dijî bane û agir û av in. Ê dijî denga te te xerqe ye te ez van tarîxa dêjme te qut dêjme te ku ne dirêj bibe ku qut be boy tu zanibî bigaş te li dîwanekê rûnî min ê êzdî nikin nikarin li ba xelqê xeber bidin. Em pênc heb mele rûniştin li ser metebî. Ser metebî em pênc heb rûniştin mele got fila Quran ha dêje min got Quran niha dêje got erê. Min got te kerem ke dinya tu çi mihê de ava bû. Wala Quran dikare bêje. Got bi şemiya ava bû tu tiştî baş nayê tu nizane bêje. Got gerek Quran zanibe di çi mihê de ava bû na ev ev me ev avabûna dinyayê bêtarîx e. Na mesela pirsa wê gam kirî gelek camê ji me dipirsin dibêje yanî wa girîngeya va her sê roja ku serê şeveqê hûn diçine ser mezel û van mezel li ser mezel wextê feqîrê we pêşîmamê we Heta cenabê sê we roja dibûyî çi yanî çawa heta li ser sê roja îfadesiz e, misafir e. Belê. Piştî sê roj jî qediya înca tarê dewr teslîm dibe. Teslîmî milyaket dibe. Heft çi ne? Heft heft roj in. Heftî gava zad dide dibê heftan ne. Heft heft roj in. Heft roj çi ne? Ev heft rojê dinyayê de wate te. Dinya 366 roj e ji heft nava pişt navê wê tune. Sebebî çi ye? Gerek her rojekê navê wê hebû. Ê navê wê tune. Navê roja he wekî we tu insan mesela navê roja heye li cem me û barin di xew de jî derbas me nexwest Na navê roja tune. Navê ku mesela Ka seş tane bêjim ka qelema te. Şemî ye û duşem ye û sêşem ye. Heft. Erê ev. Ez hefta wir de bêje. Na dinya yanî ev heft roj ye. Ê ne tu hefta wir de li karî bêje ev ev. Ev heft roj dewlete te. Dinya heft tebeke. Dinya gava çêbûye heft adeyê. Ev dinya tev heft adeyê. Tarîxê jî dihokê jî tê jiyan. Piştî heft adeyê heft roj e. Piştî heft roj e heft tebeke. Yani heft adê wekî dibêjin dibêjin em jî tirkî dibêjin heft kontînent in yani heft heft em karin belkî ji wê ve girê dibin. Binê dewlata te ser mesela hefta tê bêjî, ser mesela çara tê bêjî, ser mesela sisiya tê bêjî, ser mesela xerqe tê bêjî. Me got yani ser ser mesela sê rojî wekî ku te kerem kirî em nizanim çawa bibêjin. Heftê ji heft roj ve dêje. Anî heft rojê qediya dewlata te ma sal. Sersal Dewla te te em meriv mîvanê emelê xwe yî saxiyê ye. Li saxiyê çi kiriye, çawa çê bûye dewla te te hew xwe hingê wê saxiyê ev ê li binê erdê bisekine. Di qewl de, di qewl de feqî, di qewl de, di duha de, di beyta de, sedeqa de tiştekî wisa ku li ser dinya roja heye kerem ta kerem ke xêra xwe di sedeqeyekê ji kîjan qewlê em bas dike, basa van Her sê tiştê ro ku vêga mesela her sê rojê Binê gava tu terqîn seremergî tê jî. Dibê rojekê ji rojan e were xelqê êrfî zane ji mirinê bidin beyane. Xelqê êrfî zane werin li beyana bifikirin sinyetekî ji min lê hilgirin. Rojekê ez nebûm sereke di xewle bûm ber medhê xaliqê xwe bûm. Ew bû sira min dikujî dest û pê ser û qalib dinijî binî Adem û Hilûbijî. Bahara nizrî sir e, îlahiyota meaşek efraz ji min re ez qayîl im eger dike pir. Bahara he qutinî, ne hema sekinî qudretê mekinî. Qudret e temam e, dinya bahre xwe mam e, bende miskîn bûm xulam e. Fikirî bûm ji fikarê, mersûb im şerwarê farîqe kirim ji barê. Farîqe kirim ji makê, anî ji dêr bûm. Farîqe kirim ji makê, dev û rûya ma bûye zikakê ber bedena xudanê makê. Newata te xurûkê vî ilmî, xurûkê wî li ser tarîxê wî ew kê wî dêje newata te bê seremergî. Rast ew cem me heye ji xwe ve me wekî kerem kirî mesela tu vê di vê kitabê de jî canerê weke mesela tiştek ku gotê me jî ew jî avêtê rêzek yanî qewlê seremergê ye. Eger ku em babeta wê birênin gelek babetê ku mesela niha vêga me pirs kirin gelek manê wan ê ku belkî tune bin lê li ser vê qewlê jî gelek me nirxandiye yanî. Ji ji civatê re manî lazim e. Erê em ez bo civatê re saet xweş em ji bo re nake bi ji. Civatê re manî lazim e maniya di vê derê wate te tu zanibî çi çi ne. Li vê derê em îmanê çi tînin? Ew ê îmanê bi Mihemed bîne, em ê îmanê bi Tawsî Melek bînin. Mesela ew çima îmanê bi Evda tîne û çima em bi milyaketê tînin? Ev çi ye? Yanî ew baweriya bi dînî ku mesela me gotî ya yanî olperestiyê ku mesela li dinyayê çima wek vê wek kerem kirî ew jî bawer ke cihê lêkolînê ye. Gerek bêne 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 lêkolînkirin feqîrê Ez ê vê xeberê ji mirîdê xwe re bînim min weke te. Ew li miriya helaket dike em li saxa helaket dikin. Tenê bawerî ew e. Ew weke te li cem mirî baş e an sax baş e. Mirî mirî ye. Ancax mirî li emelê xwe bigere. Yanî înca ji wê nake lema em dibêjin were ku em were ser vê pirsê yanî ser vê babetê. Baş e li gorî zanînê û baweriya we çi rola çîroka peydebûna horî û perî ya di nava êzdiyatiyê de heye? Çi rola wan heye? Yanî horî çi ne û perî çi ne? Ba êzdiya çima di nava êzdiya de ev ev horî perî hene? Vê kelîmê bêjime te. Em berî horî bûne û perî bûne lê ev horî û perî dikeve pêşiya Adem. Belê, ji dema berî Adem e, horî û perî hebûne. Erê, di berî Adem dinyayê ava bû. Dewla te te. Evdê wê, zilamê wê milyaket bû û pîrekê wê jî horî bû. Dewla te te. Hengê zewacî te nebû, ji dev çêdibû. Dewla te te. Dibê ji te rasirim, ji te radirim, ji horiya ez herim. Xwedê kerem ke ji me re bêje belkî ev babet de ji me re hîn venebûye. Bêjim binê evê vê kelîmê ji te re bêjim. Vê kerem ke ji me re bêje. Horî tarîxê berê bûye. Li vê derê dêje dibê wextê xalbê Adem pêxember nicî reh berdanê û bînijî kî goh li û bijî. Wextê xalbê Adem pêxember dibûye reh berdanê bûye desta piya veçû. Em ê xeber bidin ji Adem û pêş ve. Binê Adem berî Adem. Em ê xeber bidin ji Adem û pêş ve. Av hebû nedate ser cayê ji ve. Miletê berî Adem çi dixwest ser û roj û pêş ve. Dibê em ê xeber bidin ji Adem û van ve. Av hebû nedate van ve. Miletê berî Adem çi dixwest ser û roj û roj û sal ve. Got nebiyê me di cebê bû. Xwendina wan e ji têr bû, ewa şikirî me Xwedê ye têr bû. Ewî miletê berî Adem şikirî me xwe ji Xwedê dianî, xwarin û vexwarin nedixwar û eyn evd bûn weke evda bûn û diçûn û dihatin û dinya aşamîş dibû. Lê gune tune bû. Yanî ew ji horî horî perî bûn weke Bêje ew ji horî perî bûn. Zilam milyaket bû û pîrek horî bû. Navê horiya pîrek e. Em wisa têgihîştin me jî wisa ji Seydayê wekî we bihîstiye yanî ku horî di rola wekî we kerem kirî di baweriya me ye berî Êzidî berî Adem û Hawa de heye wextê ku înca ku pişt re jî ku ev ev baweriya sir û keremetê milyakete gihîşte miletê Ezidayiyan wê wextê gereke qîmetê horî û perê ji ba me ye. Înca niha gelek xwendevan û zanên Êzidiya an jî bi taybetî yê Êzidiya Dibêjin Êzidî ya ez loma min pirs kir yanî. Dibêjin Êzidî rola horî û periya di baweriya Êzidiyatî de tune, ba ev bawerî dibêj ji xerîba hatiye ba me. Ê me got baş e ba keremke bira feqîr bibêje ka bira ji ber we hatiye an na. Dibêjin derewa dikin tiştekî nizanin kelîma ji xelqê digirin derewa dikin tiştekî nizanin. Em wê dixwazin hûn ji Binê ez ê kelîm mirîdê xwe re xeberekê bêjim. Keremke. Ev milyaketek e û ev evdek e. Ev evdê sibê bimire. Emelê wî çi be emelê xwe hebe. Ancax karibe xwe bi evde bike. Lê çi qewetê bide dinyayê û axretê. Piştî însan ku zewicî ji 1100 yekê. Dişûbîş bibe. Zilamê yek û zilamê zewicî. Ahmet Can Tahir Şiban te bere bê birine me çend metreyî derbas dibe. Ji hezarê yek e. Min gote te lê ê milyaketa teve fadil in. Teve hadir in, teve fadil in. Min gote te çimkî tu xwe li pêş dibînî ne li paş dibînî. Li ser horiyan careke nê werin ser wê gotinê me wezîfeyeke horiya ji bo Seyîdî Bincer jî tiştekî wisa heye dikarî xêra xwe tiştekî ser wî bêjî. Ne horî ye. Na ku Seyîdî Bincer horiyek ji re cinetê danîne û pê re zewicandine. Belkî horiya nîne. Me babetekî wisa heye. Rastiya horiya nîne. Yanî ka kerem ke xêra xwe mesele Piştî horî anîne dem wate. Çima Seyîdî Bincer re horî anîn çima zarokê Adem û Hawa ji ber Ha ez ê xeberekê ji te re bibêjim. Di navbera di navbera Tawusî Melek û Adem de tiştek hebû. Ta Adem Tawusî Melek çiqa ewkî wî heye tek jê kir. Gava ku kufirî her tiştê wî jê kirin, direk Xwedê Teala dabûyê gava kirine însan keremetek daye serê wî de. Ev dêje serê wî dir e. Di serê wî dirê wî de ma kesî nikaribû wê wê dirê jê bistîne. Rabû Tawusî me re gotê ku em ê nîkaha te bibirin, tê destê xwe li ermiya xwe xî. Ku wî destê xwe li ermiya xwe da û serî wî binçav jî şiyê bûye. Yek dibêje binê ew vêje paşî dibêje dibê te di re ermiyê kanê. Te bi timaya dinê de, te bi reda nefsê de a te bi xêra axiretê da. Dibê were min ne bi timaya dinê de, min ne bi reda nefsê de, min ne bi xêra axiretê de germ û felek li ba padişahê ew bû. Xwedê hew ji min re ardim kir. Wekî cana me ji Seydayê û mîna we jî me te me bihîst ku mesela dibêjin Seîdî Bincer ji xwêdana Adem e eva Ne ne xwêdan bûye, dir bûye. Ji xwêdana Adem e wekî hineke gotî xwêdana xwe xistibû binê kûpekî û ewî û Hawa di meselekê ew nizan ew babeta çawa min wê dike çawa bûye. Hawa zanî bû çi? Yani tiştekî wisa heye ku mesela me şîrove bikin niha mesela. Hawa got zarok ji min çêdibe. Erê. Ewî got zarok ji te çênabe. Ew miqata çêbûn bere. Min got te ewî got zarok ji te çênabe got çawa ji min çênabe? Got haveynê zilam nekevî. Min got te te zarok jê çênabe tu carî ji pîrekî. Got haveynê ji me re zilama nekevî. Min got te te. Erê ser wî babetê miqata wanê ka ku zarokê Adem û Hewayê ku mesela berî berê Seîdê bin Cer jî di heftê wekî me gotî mesela niha qewlê me jî hûn çêtir zanin feqî ez dixwazim em têkevin ser wê batê mesela çima çima em dêjin ya Rebê tu bidî xwe 72 milyaketa û tu bidî me jî yanî 72 milyaket demekî di wexta ku em çê bûne di wê dema ezdayî de 72 millet ez ê ji te re xeberekî bêjim. Kerem ke wê bêjim. Ziman e. He? Ziman e. Yani ziman e millet e ji xwe her milletekê ziman e yani. Her milletekê ziman e. Ziman dibê anî ev 72 ziman tev bi darê Tawusî Melek derket. Eger ne ji wî 72 zilma zilam zimanî biba Seydî Bin Cer çê nedibû. Erê me babetek heye ez zanim ku mesela camê Seydî Bin Cer gava evî Seydî Bin Cer got çawa çêkir binê lê birêne. Ewan got Zarî a Hawa got em nayênin ku Seydî Bin Cer bûye ewr yê bibe. Ne weke te. Rabû got em ê di filan saetê de Hawa got wan got bikujin. Ji bo çi bikujin yani ew mesela ne ev e. Ne weke te. Got bikujin bira horî ji me re ji dawî min re be. Fam kir. Ewî rabû Tawusî Melek êvarê serê wekastê xwe da devê wî 72 nefsî. Ku da devê 72 nefsî bû 72 liqût. Ku bû 72 liqût gava şiyar bûn weqatê wan hat saeta wan hat yekî nizanbû yê di çi dêje. Wate te nizanbû yê di çi dêje ku piştî nizanbû çi dêje tev pê hesiya keçik gihîşte Seydî Bincer. Yani me Seydayê camêrê mîna ka bihîstî wek em rêga kerem kirî wextê ku Seyd Adem û Hewa li ser hebûna zaroka miqate dikin ku Adem dibêje zarok ji min zêde dibin ew ê got ji me zêde bûn wê wextê. Heta ez ê bibêjim heta ev jinbira xwe bir Adem kir. Jinbira wextê ji xwe ka jinbira Adem hebû feqî na hinek tişt hene. Kurê wî jinbira xwe bir birê xwe kuşt û jinbira xwe bir. Ez het xweş feqî kam vegam ser babetekî din wekî me gotî li ba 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 me êzdiya eva rola horî periya ev bûn. Ku jina li ser me dojî ser ba behs da çima li ser Dîsa bûy babetî ve barim girêdaye dîsa wî lê bîne ser wî. Çima li ser kêlika mêra du kê ser tirba mêra du kêlik hene û çima li ser kêlika jini jina kêlek heye. Xêra xwe dikarî mana wê ji me re bibêjî. Kerem ke ji me re bibêjî. Bê ziyaret e çi ne ziyaret e. Ji ku jin van dere min divê ka vî bandê me gudarî bike em ê çi ji wan re bibêjin. Jin pîrek e. Erê. Dewla te te heta avên ji mêr negihê pîrekî pîrek ne tu tiştekî. Yine mesela mesela ben. Vê de dêje dibêje dibê. Ez zanim çend kevir li binê behra hene. Û ez zanim navbera erd û ezman çend qat e. Lê dewla te te ez nizam meseleyê jina çend hene. Yine Êzidî vêga goristanê, wextê em çine goristana Êzidiya li ser gora zilama du kêlik hene. Û li ser gora pîreka kêlek heye. Ava maneyekî wî heye. Di kerem ke wê ji me re bêje. Ev kêl tune di qirar e. Qirarek rojê yek hîv e. Yek qencî yek xirabî ye. Ya yekê hinga te te kêm e ya di dua zêde ye. Saet xweş be xêr. Em ser wisa ser vê babetê jî wisa bigirin ku em. Hinga te te qirar ji di dua digihîje zilam ji yekê digihîje pîrekê. Hinga te te. Çimkî zilam di dua e. Jê jî çêdibe û zilam e jî. Belê. Na wisa ji me re Dem nayêne anî dem wer belê gava te keve xeberdanê dem got te te tarîx xwe rind her tiştî dêje. Ê me ji dixwazin keremkî wê ji me re bibêje ev ev e. Eva gereke sebeqayeke me ser hebe, gereke xolekî me ser hebe, gereke zanîneke me ser hebe. Tiştekî xeber didin. Zarokê me ji me ditirsin. Ancax meriv qewla bêje, di qewl de ez bêjime te eva vê kelîmê ha ev dibe ev. Ez dikarim dengwa te te tevî bi hev re bêjim ez kurd zanim bê ku ew sebeqet kurd e ma. Dengwa te te ku bêje ku min qewl got ez ê bêjim aş te re wafa kirîn bê kî bêje te bê ku got qewlê ferqe bêje min çar xeber jê gotin ne ku tiştî jî min çar xeber jê gotin min got qewlê ferqe ev e. Li vê derkê li Almanya. Ez ê kirîmekî ji te re bêjim. Sicûda me zanî çi ye? Ez ê sicûda me ji te re bêjim. Şêx derketiye biska zarokê hilne û avê li wê dîtiye. Başqeyê din nikare ji ti tiştî xeber bide. Ev yek. Pîr derketiye destê pîr heqa dîtiye şêx re yî. Bilind e rast. He. Dest dibê deste desta re. Pîr dibê were, şêx dibê were, pîr bi xulamê min e. Binê, dibê petişayê min ê hest e. Lalişê dîwan e bi dest e. Da pîra fitir û zika da da pîr da pîra fitir û zika da şêxa bisk û neqes. Petişayê hukmê xwe yê rewa ye. Va Ezîzê medha ye. Da şêxa bisk û meqes da pîra fitir û zika ye. Tu tê şêx tine. Denga te te. Biskê li tîne. Mirî dişo denga te te xêra wî dinê. Denga te te başka yî. Tu tê tişek te dewî de tine dêje dibê. Ev şîxa dî denga te te. Daba destê van mala mîna filan û bîvana gotin go pîr xwe çi ne. Hal de pîr koka dinyayê ne. Em bi werin ser şexsiyeta we di serveqê ku em bêjin îro ji kengî ve hûn hatine Almanya? Ava 20 salekê ez hatime. 20 salekê hûn Almanya ne û ava 20 salekê jî wisa we nas dikin ku bi dîsa vê xizmetê berdewam dikin. Em hêvîdar in ku ev xizmeta we di nav mala we çawa ji bavê xwe girtiye we ji mezina girtiye her wisa piçûkê mala we jî karibin vê xizmeta we fêde bikin Û yê mîna me jî ji wan fêde bikin, ronayiyê bidine me jî û em ê wisa bi kurtasiyê ma di vê dekê ber ku bandê me jî bihatin û tê dawiyê. Lê Kemal ez vê kelîmekê bêjim te. Ev elîm rewa dîn e. Nenga te te ne xêrxwestine rewa dîn e. Nenga te te ku Xwedê rewayê bide pîr an feqîr an pêşîman Li xwe ji rewadîna xwe bigire. An ji mirîd. Bajo mirîd jî. Ku rewadîna xwe bajo ewlî ew e. Em jî em jî gora sir û keremetê bawer in yani. Zilamê here dûrî vê hudûdê dûrî me û hadira û vê malê Rebbî here dixelqêne û here filana bike û dua û şeferiyê bike. Xwedê ji te razî. Sir nagijê ne. Binê ez ê ji te re xeberekê bêjim. Ez ê bibim ji te re mesela wê bêjim. Emrî doma. Tawusî Melek a destê xwe a kir dinya vebû. Peh wa dinya çi xweş e. Ew jî milya ketibûn. Got bextê te de Tawusî Melek ez ê me vê dinyayê. Got nabe ji te re. Got bextê te de ez ê herim. Got nabe. Got Tawusî Melek got tu bidî xatirê Xwedê. Rabû rahişte serî rahişte wî daniye serê girekî. Tawusî Melek tîbûne kire qelpê wî. Milaketa avê nabo. Tîbûne kire qelpê wî mazela. Dageriya binê gund. Ço devê derê malekî go malê malê go ha. Yekê di xanî de got ha, got em karin xêra xwe tasa av bidin. Keçikekê rahişte tasa avê û li ber girt. Gava li keçikê rihên got dinyayê de me vêayê delal hene, borî ji pişt çû. Gava borî ji pişt çû got ez ji Xwedê dûr bûm. Ez ê çav bikim. Çû serê ciyê gir. Ne av bêrê ket, ne keçik bîrê ket. Çû serê gir û giriya. Giriya, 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 giriya Tawusî Melek li hest vekirî. Bozî siwar e, li bera derbas bû. Got çire tu digirî? Ê got wele ez milyaket bûm û li ezmanê hefta bûm, destê min î ser desta bû. Ez hatime vê derê gorê min çû. Got de here ba Şêx Mihemedî Xuristanî Min got te êş te re tiştekî bêjim. Ba Şêx Mehmedî Xuristanî, Şêx Mehmedî Xuristanî sê alayê eskerî hebû xezî dikin. Got çi dike? Got xeziyê dikin. Got çawa xelqê dikuje ez ê me balê bêjim lê mayan. Fitilî. Careke digiriya ca sê care wisa kir. Cara çare got ji me te here. Çû. Çû ba Şêx Mehmedê Xuristanî ne xwe de korekî li devê derê li devê derê qapî bû. Got kor tu Şêx Mehmedê Xuristanî nas kî got erê. Goyê îl pir e. Evî gote kor gotê kor gotê ku rojê avîtiye an neavîtiye. Got welehê rojê navîte lê wer ziraqê wê derket. Got gava roj bavêje eskerî wî yê bê. Sê aleyê eskerî hene paşî ew î lê kurt û ebakî û namila wî ye got hespekî belekî siwar e. Ha got bira esker got derket. Esker çû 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 tev çû a wela got siwarê hespê belek derket. Got here ew Şêx Mehemedê Xuristanî ye. Çû gihîşte Şêx Mehemedê Xuristanî siba te bi xêr got xêr û silamet. Ez hatime ba te. Bila bi qeder xelê em ê wî bikin dixwazim diyar bandekî dijî tîne. Min got te te tu qîma xwe yî. Min got te te ku Şêx Mehemedê Xuristanî bire meydanê serê we kasê xwe kire nava sîtira goyîn û goşt û girarê û da esker daye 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 ew destê xwe avîtê ku bixwe. Got ev qismetê esker e gune ye. Qismetê min û te li mala me ye, em ê li mala me xweştir jî heye. Gote wî. Piştî rabûn çû. Çûne mala wan, hîna xwe daye pîrekeke extiyar devê derê wî rûniştiye. Şêx Mehmedê Xuristanî gotê got Hermet got ha got em ê birçîne tu xêra xwe tiştekî ji me re bînî, heye tiştekî tu ji me re bînî. Got ewle serê Xwedê û Tawusî Melek her tişt heye. Rûnişt wan re anî di nan û perça, nanê ce di kotkê axîn tije av kirin bir wan danî. Hevqa goşt û birinc û tirş û filan û bîban te anîn. Evî nêşte bi xwe ne gote te evî anî te gote te ev daniye me. Gore îro ev heye ez sibê tune. Got çima tune? Got ez Xwe berdime darê ser ka çê dikim, tînim dibin dine bi erbe ciya û dihêlim tînim xelbê evê dixwim. Û dibine ser ne ser ka çê dikim. Û dihayî. Dibê wî kincê xwe ji xwe kirin dîne xwedê xerqî kete ser çokî. Û ewî şivik çinîn û Şêx Mehmedê Xuristanî jî kire serê. Êvarê hev rûniştin got dê jî çi hal û meseleyê me be. Got here wê mala ku keçik tê de. Gava bibe êvar ciyê te teynin ê bêjin bê tê hatî xêr e te hatî çi. Na. Got bê. Temaşevan û guhdarên hêja weke ku hûn dibînin feqîr rema Xwedê lê be û li miriyê we be. Feqîr bar e û weke gotî efsane ye, çîrok e, hewl in, beyt in, dua ne, serpêhatî ne û tev jî di ser singê xwe hilanîbûn. Ji me re di xizna wî de hatibû hilanîn. Tiştê ku Xwedê kire para min û min jî ji ber qewl û beyt û duayê wî nakê heta nekî ji min hat min anîne min nivisandine di pirtûkê xwe de min belav kirine û wekî vêga mesela niha hûn dibînin bernameyekê de feqîr meriv nikare biqedîne rihê wî şad be, rihê miriyê me tewa şad be û em spasiya wî dikin û Xwedê jê razî be. Em ê di vê bernameyê de nikaribin heypevîna bi feqîr re biqedînin bila temaşevanê me bizanîbin ke temamiya hevpevînê ser malpela min şexsî jî heye û em spasiya birê miskîn bikin ku hat dîsa Li me gund me re bû mêvan û me rahmetiyê bavê wî nake bi sebir û û bi dilxweşî guhdarî kir. Heger gotineke te hebe birê miskîn dawiyê de daxwazeke te tu kerem bikî ji me re bibêjî û em ê di pey gotina te re dorê bidine birê Elî bila birê Elî wê strana xwe ku nîvco hîştibû wextê ku li ba min hate birîn ji bo tevayonşevanê me bi dawî bîne heta dawî bibêje û ez ê tenê di vir de cardinê bi şiyariyekê bidim, daxwazekê bidim bêjim di heftiya pêş me de jî em ê di nehê mehê de dîsa bi malbata Feqîrpiçî re bi neviyekî wan re ku hûn hûn tev wî nake ji xilmeta wî nas dikin Feqîr Şerîf Heso em ê wî bixine me mêvan û em ê bi Feqîr Şerîf Heso re wekî Feqîr Elî jî da xwanê kirin tevaya malbatê ji kir xizne ye tevaya erf û edetê me ser singê wan in em ê bi Feqîr Şerîf Heso re jî bi taybetî li ser 107 êzdiyatiyê hinek zelaliya çê bikin hêvîdar im hûn ê heftiya bê jî bi me re bin. Ez ba xwe dibêjim keremke kekê miskîn daxwazeke te hebe tu ya xwe bibêje û du re bila Elî jî di gotina xwe ya dawiyê de mêvanê dawî hatine bila ew jî mesajê wan eger karibe bixwîne û em ê dawî bernama xwe bînin. Ez alê xwe vedijim spas ji bo guhdar û temaşevana, spas ji bo teknîsyenê me û hevalê me yê ku teknîkê de me re sebir dikin van ji te dine pêşkêşkirin. Saeta we xweş kerem kin birê miskîn. Gelek gelek spas birayê Kemal ji bo te û gelek spas ji bo birayê Elî jî û ez dêjim û bimîn bi xêr kêf û xweş û êvara min e xweş. Belê. Mamoste Hêja zor spas ji bo keda te û ji bo vê xebata ku hatiye kirin. Dubare em ji xêratina kekê miskîn dikin, se sera ser çava hat. Em kêfxweş bûn ku me îro karibû bernama xwe bi hev re pêşkêş bikin bi kekê miskîn re. Û bi rastî jî bîranînê xweş hatine ber çavê me, rahmetiyê Feqîr Elî me wî dît, careke din wek gotî ber çavê me de hat û hezar rama Xwedê dubare lê be. Her wiha em dibêjin em xêrhatina van mîvanê xwe yê nû dikin, her kesên ku vêga komentar nivîsandine, ser sera serçava hatine, ku rejiyê dikaribûna van komentarê wan pêşniyarî me bikin, dikaribû li virê ez xêrhatina wan bikim. Belê KK Recep Turgul, Rihşad, Rihşad be Feqîr Elî dilovaniya Xwedê lê be. Spas KK Recep, spas çava. Şerîf Çatûx, Xizmet qebûl be mamoste. Zor spas KK Şerîf Feqîr Şerîf, mala yî hezar carî ava. Şerîf Karakurt, Silav û rêz Çarpel Medya û beşdarên hêja. Weşan xweş, serkeftin, serkeftin ji bo me teva. Er er silav û rêz. Hüznî Onuk spas ji we re. Serçava. Mehmet Bîlen serkeftin ji we re. Serçava keko. Delal Yıldız dibêje Cumart Delal Yıldız Çamurtaşı. İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum. Sağ olun, var olun. Mehmet Farî Kaya dibê şev baş bernama we serkeftî be zor spas kekê Mexrî. Serkeftin ji bo me teva. Spas ji bona van peyamê wê dilovan. Ferhan Aldalî êvara we bi xêr be. Ava erê. Brûs Bakur silav û rêz gelê Kurdistan. Serçava. Serçava keko. Bedel Harmancî êvar baş serkeftin. Sersera serçava. Bo me teva. Sîpan Talan êvar baş mamoste ez pir kêfxweş im ku hûn silavên zindî ji we re ji we re ne. Serçava serçava keko. Dubare silav ji te re jî. Eger Sirac Qirici dibê serkeftin birayê Sirac serçava serkeftin bo me tava. Spas ji bona rejiyê. Ez na mamoste dibêjim qey em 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 bernama me dirêj bû em karin strana xwe bêne careke dijî ne probleme yani em karin careke dijî strana xwe bêjin em Hey me dest pê kiriye hey dest pê kiriye bila biqede tu bûye biqedîne ji kerema xwe. Ya baş e. Saet xweş birê min. Em hêviya em hêviya sebrê ji temaşevanê xwe dixwazin ji bo weke me gotî bername ne şaxeke û ne didoye şikir ji Xwedê re rengîn e û pir rengîn e bila ew jî sebrê bidine me û xwe û em ez dêjim şev baş birê Elî Kerem kir. Spas keko. Helbesta ku ez bêjim ya mamoste Eskerê Boyî ke nivîsandiye û min bi awaz kiriye. Li vir de bi vê riya Çarpel Medya TV jî ez silavê xwe ji mamoste Esker re dişînim û saxî û silametî û tenduristiyeke baş ji bo wî divêm. Em ê strana wî pêşkêş bikin gelo ka wî çi gotiye. Êzdînem êzdîne baweriyeke batinîne. Êzdînem êzdîne baweriyeke batinîne. Bi xeliqe û cil spîne li ber lalişa nûranîne. Bi xeliqe û cil spîne li ber lalişa nûranîne. Êzdînem êzdîne baweriyeke batinîne. Êzdînem êzdîne baweriyeke batinîne. Bi xeriqe û cil spîne li ber lalişa nûranîne. Bi xeriqe û cil spîne li ber lalişa nûranîne. Tawis nûr e Xwedan e melekê erd û ezman e. Tawis nûr e Xwedan e melekê erd û ezman e. Hem dîn e hem îman e baweriya me êzdiyan e. Hem dîn e hem îman e sond û dua me êzdiyan e. Êzdînem êzdîn e baweriyeke batinî ne. Êzdînem êzdîn e baweriyeke batinî ne. Bi xerqe cil spî ne li ber lalişa nûranî ne. Bi xerqe û cil spî ne li ber lalişa nûranî ne. Warê me Kurdistan e, Serhed Şengal û Botan e. Warê me Kurdistan e, Serhed Şengal û Botan e. Hekarî wan behdînan bihiştê li ser erdan e. Hekarî wan behdînan bihiştê li ser erdan e. Êzdînem êzdîne baweriyeke batinîne. Êzdînem êzdîne baweriyeke batinîne. Bi xerqe û cil spîne ber lalişa nûranîne. Bi xerqe û cil spîne ber lalişa Min çend heb sebeqe wek gotî du heb malkê dijî hene serê min ew kêm hîştin min got bira bername ew qas dirêj nebe û ez dubare xêr hatina hemû mîvanê ku li me îro temaşevar kirin û me re bûn ev. bername me re parve kirin, spasiya xwe wan dikin, ser sera ser çava hatin, Medya TV, Çarpel Medya û ez xatirê xwe dixwazim û spas ji bona sebra we îşev me re derbas kir. Bimînin di xêr û xweşiyê de.